Lê eman yeman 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 hewar yeman ax felekê yeman. Lolo delal ez bi qurban bi go ber şebekê wextê tavê Weyla min dî delal yê dilê min rabû oda jorîn huzra navê Ku rotibû sebebê mîsal çend û çend sal e ez qîz mame li mala bavê Yeman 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 hewar yeman ax felekê yeman. Lolo delal ez bi qurban bi gowezim berfim berfa serê çiya me. Lolo delal ez bi qurban bi gowezim gulim gula li nava bax û reza me. Ku rotibû sebebê mîsal çend û çend sal e mala bavê xwe da hîn qîz mame. Yeman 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 hewar yeman ax siwaroy decaên. Lolo delal ez bi qurban bi go min ê îsal ecêbeke pir gerandî. Kela germa havînê felek bû boz û cemelê rûholandî. Heyfa min nayê tu heyfê heyfa min tê wê heyfê. Hela sêr bikin ew heramî dewarî mêra ew ê çawa bikeve paqila kewa min a gozela neqişandî. Yeman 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 Hewar yeman ax felekê decaên hay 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 hay. Belê temaşevanên hêja em bi bernameya Avazên Veşartî em îro li Vanê ne, mêvanê bernama me dengbêj Xalîde ye. Merheba heval Xalîde, tu bi xêr hatiyê, tu çawa yî, tu baş î, tu rehet î? Spas dikim mala te ava. Tu jî baş hêvî dikim. Baş im, gelek gelek spas dikim. Kar û barê we de serkeftinê dixwazim. Her sax bi, gelek spas dikim hevala min. Bi rastî jî ji xwe tu ji me re ne xerîb î, bi sala ye tu di nava çand û hunerê de yî, kedeke pîroz dide û di qada xwe de jî serkeftî yî bi rastî jî. Dubare jî bû em car di hev didîtin ew ê hîn baş bibe înşallah. Dengekî te yî pir xweş heye bi rastî jî bi sala ye yanî mirov çiqas te gudar kir tu car aciz nabe lê va strana te got jî pir li dengê te hat û ez serkeftinê ji bo te dixwazim. Va strana ya kê ye gelo? Ev strana ya Mihemedê Beyro ye û di dîvana me ya dengbêjan de bi qasî tu çiqas bêje 15 16 sal e Bi Mihemedê Beyrû re li dîvana wî rûndinim, stranê xwe dibêjim. Ji bo min şansek pir mezin bû ku kesên mîna Mihemedê Beyrû di em bêjin wek dengbêjên kevnare, em bêjin hostayê mezin Resoy Gopala, şagirtê dengbêj Reso ye û ji bo min jî ez şagirtê dîvana dengbêjan de ew jî gelek ji min re bû siûd ku pêşiya min vekir. Belê, bi rastî jî em ji wan re dengdar in. Em nirxê me nî herî pîroz in. Heval Xalîde va dengê te ji ku tê ya dengekî wisa dengê Serhedê va denga ji malbatê kesek hunermend hene, dengbêj hene? Em bi di malbata me de ji bavê min, diya min, Xaltiya min dengbêjek gelek gelek dengxweş e wexta zarok min digot dibê rojekî ez mezin bim dengê min wek dengê va jinana gelo wê xweş bibe. Çimkî çavê xwe vekirî nekirî ez stranê strana dibêjim stranê govendê stranên em bên çand û hunera em bêjin ya me ya folklorîk û pêşiyê wisa dest pê kir. Dûra jî dapîra min wexta zarok bûm diket govendê diya bavê min. Belê. Hema ez diketim destê wê çi stran digot min ji pê re digot. Tey tiştekî ku wek te dî em bêjin wek bîrdankekî wê wê bîrdankê dewrî min kiriye. Erê. Îro stranê wê min di berhemê xwe de jî cî daye. Li Serhedê ji dapîra min re digotin gula govendê. Û wexta ciyê ew lê hebiya Belê. em bêjin Du heb sê heba bi hev re digotin, yê sê çar hebê jin jî lê vedigerandin. Ez di nav çandek wisa de mezin bûm. Bavê min jî li Serhedê digeriya ku çiqa dengbêj ji Şakiro tu bigire hetanî Nûroyê Meterê, hetayî Xosrov, hetanî em bêjin Meleyê Îsmaîl, hetanî kî tê bîra we Geriyayê li dîvana wan rûniştî, teyîba xwe vekirî û dengê wan tomar kiriye. Û ji ber wê jî ku di mala me de ji sibê heta êvarê dengê dengbêjan ji guhê me kê nedibû, kêm nedibû. Ji ber çi? Em bi xwe malbatik dengbêj in. Kurd bi 77 dayik û bavê xwe ve Dengbêj in. Dema ku dayik strana dibêje, strana yek emîn lorîka ku di ser zaroka xwe de dibêje ew e. Yê ya dudiya jî ev çand çanda jiyanê jinê ya cîhanê hewpar e û ji ber wê jî dayikê kurdan Dengbêj in. Jinê kurdan dengbêj in. Em bêjin ku dema dînê îslamê belav dibe wê wê demê em bêjin dengbêjiya jinê ji destê jinê dikeve qada mêr, dikeve destê mêr. Ji ber wê jî tê zanîn ku yanî dengbêj tenê em bêjin wek mêr tên zanîn. Na, dayikê kurdan bi xwe dengbêj in. Û ew şîreta dayikê jî wek çandekê em bêjin çêkera jiyanê li ser jiyanê û zarokê wê gelek bandor dike. Ev bandor jî dibe wek çandekî berfireh li jiyana kurdan sîrayet dike. Ji ber wê jî ev çanda ku xwediyê wê em in, dibê em xwe nas bikin. Xwe nasbûn jî ji ku dê? Tu gere li hundirê xwe vegere. Tu bikeve nav dîrokê û lê gerîneke te ya dîrokiyê hebe. Xwendineke dîrokî ya paş ji bo pêşerojê dibe pireke qedîm. Ev jî hunermendiyê yan jî huneriyê xurt dike, zêde dike û ku te dîroka xwe ya jinê jî baş xwend, wê çaxê tu bi nav Tu bi şexsiyeta xwe ya jinê re tu dikeve nava aşitiyekê. Wê çaxê tu ket nava aşiyetêk, aşitiyê wê demê li pêşiya te tu derî girtî namînin. Hemû derî ji bo merva vekirî dibin. Belê. Belê. Her bijî. Belê bi rastî jî yanî wek demek berê te got em li gund diketin destê dayikê xwe yan govendê. Yanî mirov di vir de jî dibîne ku çand û hunera Kurda, bîra Kurda hewqas dewlemend e. Ev bîreke hewqas hafizakê hewqas mezin e. Yanî bi wê govendê bîle di hişmendiya te de em bibêjin Sinanê Diqolî heta nuka maye ku ew jî çandeke bi rastî jî. Heta nuka wenda nebûye. Yanî bi rastî jî em em ji wan re dengdar in. Dengbêjê me na ku em anî vê astê ji xwe destpêka jiyanê de jinê hertim ked daye. Di aliyê hunerê de jî jinê ked daye wek te got û jina ser koçberiyê, kuştinê û ser kezeb şewitandinê hemî dayika gotî lê vê dawiyê zilam li wê kedê xwedî derketiye, keda jinê tunekirin kiriye. Îja wek te got wek hêvî û armanca te ew ku em li wê hêza xwedî derkevin. Em rol û mîsyona me çi ye? Em Li vê li vê vê keda vê mîratê em xwedî derkevin. A qedîm jî ew bi rastî jî. Îja heva Xalîde ez dixwazim hinekî tu behsa xwe bike heger ku malbata te ne di nava karê dengbêjiyê de ba an jî hunermend tê tune ba ew ê bihişta tu vî karî bike an nedihiştin? Ku ez hatim se yanî ez hatime dinyayê tu wexta ji bo strangotinê ji bo dengbêjiyê di malbata xwe de min astengî nediyê. Ji ber ku piştgiriya min kirine ji ber ku em malbatekî huner hunersaz in yanî em hema destê hev digirin strana dibêjin em heme rûn dinin stranê dengbêja dibêjin û ji ber vê jî ez dibêm ku di malbatekî de Çiqa nebe yek du, yek du, yek du dengbêj hene û niha heman demê de jî dîsa jina birayê min qîza xaltiya min e, ew xaltiya min a dengxweş û tu zanî tu Kewserê jî bi xwe nas dike, Kewser bi xwe jî. Dengbêje xwişka wê mezin e. Ê Guloşî jina birayê min e. Em ew mesela di wê malbatê de çi bûn? Bû du jinên dengbêj. Ê ew dengbêj me îro hatî mala me jî, ê îro di dîvana me de yî jî. Ê rol û mîsyona em bêjin di vê dema sedsala 21an de Dengbêjê mêr ji xwe destê xwe din ber goyê xwe dibêjin. Divê em jinan li refê dengbêjiyê zêde bikin. Karê dengbêjiyê yekemîn karê dayika Kurd e, jina Kurd e. Belê. Îja nika tu astengî tu dikişînî heval Xelîde hanê em çawa bêjin mesela kedek te yî bi sala heye, temenekî te yî kûr heye bi rastî jî. Tu bajarekî metrepolê jî jiyan dikir. Belê. Yanî ew hêviya ku te ji vê rêka dikir Tu gihayî wê armancê gelo? Ez derheqê karê ku ez dikim Qîmet heye yanî qîmeta wê heye tune. Ez bendewariyê xwe bêjim yanî benda çi me? Ez li benda ku kes yek were li min û li hunera min xwedî derbikeve li wê derê ninim. Li cîkî wisa ninim. Ez xwedî ez xwediyê xwe me û ya dodiya jî ez xwedî li xwe derdikevim. Ez keda xwe ked merva keda merva di jiyanê de vala nare. Tu bixwaze nexwaze rojekê wê li te vegere. Ê karê ez dikim jî tu bixwaze nexwaze ê wexta ku hunermend pir bibin hunera kurdan çi ye dengbêjî ne em bêjin. Ê di vê refê de jî em bêjin ku kêmasiya jinên dengbêj hene. Ji bo wê jî Kî hindik bi qîmeta wan çêdibe tu zanî. Ji ber wê jî ez misa mîra wek ev nabînim. Yanî astengî hene divê car heye ez di mala xwe de nikarim derbikevim derve, ez nikarim debara xwe bikim, nikarim kîraya xwe bidim. Ev nayê vê manê ku ji bo pera ez berê xwe biguherim, riya xwe derbikevim, ji xêza xwe derbikevim. Heta devê min hev keve, nefesa min hebijî Tengasî û kêmasî hene. Divê îro em pir batana li ser dikên kurdiyê û rengê çanda kurdiyê de em bigihîştan, dengê me bigihîştan gelê me. Di vê aliyê de em bêjin îro mîhrîcan çêdibin, di mîhrîcana de çiqas yê ku demên ku ji bo kurdiyê em bêjin berdêl dan, kesên berdêl dan an jî lê xwedî derneketin çûn gorî cêbka xwe hesab kirin, çûn karê xwe kirin, ew jî yê me nin, ew jî kurd in. Lê divê îro yê ku di nava saziyê kurdan de ked dan, berdêl dan, divê ewana hinekî daha zêtir werin xelatkirin. Xelata wan çi ye? Yanî em kesên em bêjin tiştê ku kes were dûrê me tijî pere bike em kesên wisa ninin. Kes ne pera me dikare bigire ne jî dikare berde. Em li ez li cihekî wisa ninim û hunera ku ez dikim jî pêşiya wî gelek vekiriye. Armanca min ne ev in. Armanca min çi ye? Armanca min ew e ku îro li jinên û nifşên nû jinên kurd Gelo ez çiqas ji wan re dibim emsal, çiqas ewana ji dengbêj Xalideyê feyz digirin, li çanda dengbêjiyê bala xwe didin ser çanda dengbêjiyê? Armanca min a jiyanê ev e. Meriv karê xwe baş bike, tu bixwazi nexwazi deriyê li pêşiya te girtî bin jî vedibin. Hevce nake yê ez gil û gazincê xwe bikim, li min xwedî derbikevin, karê min nebû, karê min bû. Nîqaşa min ne ev e. Nîqaşa min ez ê karê xwe baş bikim. Rola xwe ya dengbêja sedsala 21a de armancek min heye, xeyalek min heye. Ez hîn li bidû xewna xwe ya ku min de temenê zarokatiyê de diyê, ez li bidû xewna xwe dimeşim. Ez di bidû xeyalê xwe me. Belê belê înşallah ew xewna te û ew xeyalê te jî bi avakirina azadiya vî welatî ve ew ê jî bê bibe înşallah. Ji xwe heval Xalîde bi saleyê em te nas dikin. Yanî hebe tune bi jî pere ji bo te tu car nebûyî sorin. Erê. Yanî en azda te nekiriye sorin yanî ez wa dibînim bi rastî jî. Ez ji bo pera xwe xira nakim. Fedakariyek mezin e bi rastî jî. Yanî ez jî weke jinekê ser navê xwe bibêjim yanî ez Çi dibi sebira bibe? Yanî dengbêjî û huner kirin ji min re bûye weke zarokekî mezin bikim. Erê. Ez çawa kezeba xwe nika dûr kevim, ez nika ji vî karî ji dûr kevim. Erê. Ji ber ku min heqîqet di vir da dîye. Erê rast e. Min dayika xwe ya wendakirî vir da dîye, min çanda xwe ya wendakirî di vir da dîye. Pêşeroja xwe ya tarîbûn, zor û zehmetî. Belê. Min di vir da wendakirî dîye, ez nikanim berdim. Yanî dibêjî ya mirov Tiştekî li ku derê wenda bike li wira lê digere. Belê. Yanî bi rastî jî ev tiştê te got hemî di cî de ye. Hêvî û armanca te jî heye ku kê her kê ku pir emek dayî û kê ku roja tarî de ku ne reviyan îro hewceyek ew jî bê xelatkirin, nê wendakirin, keda wan nê wendakirin. Bi rastî jî dengbêj Seyîdxanê Boyax jî yanî bê xwedî dibê hatin vefatkirin, kesî lê xwedî derneket. Yanî ez naxwazim pêşerojê bêm heval Xalîde binê xaniyê xwe de Bê kes û bê xwedan çûye. Ez ê pir pê hişmiyan jê heval hediye. Rehmet kirama kesek ne li dorê bû, kesikî jiyana wê xeber tune bû. Yanê vana em naxwaz îro şûnde em jiyan bikin. Mesela gava dibê Seyîdxanê Boyaxçî birayê min dibê wele tê ji rokê weke Seyîdxanê Boyaxçî bê xwedî her tê bimire. Qîmeta hunermenda tune, qîmeta dengbêj ra tune. Belê. Na yanê gerek em vê algiyê rakin bi rastî jî. Çima ya hunermendê xwe, nirxê xwe, dengbêjê xwe. Em lê xwedî derkevin, em hunera wan hîn mezin bikin, em hêzê bidin hev di, yanê bi rastî jî tiştê te got heman di cî da ye wisa ye. Îja heval Xalîde dengê te pir xweş e bi rastî jî ez naxwazim te bêşînim jî ez dixwazim tu wa stranê xweş me re bibêjin. Wê demê me behsa dapîra min kir, ew a gula govendê wan ew tiştê ku dayî wek bîrdank ji min re hiştî. Belê. Ez ji wan strana yekî Ji we re bêjim. Belê, kerem. Straneke yanî govendê ye ez wisa bêjim. Hero Seydî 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 Seydvano Hero Seydî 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 Seydvano Kew kujonê çîrvano Seydvano Kew kujonê çîrvano Seydxano Her çar malê li newalê Seydxano Her çar malê li newalê Seydxano Tajî berda xezalê Seydvano Tajî berda xezalê Seydxano Tê jî xezal hilnanî Seydxano Tê jî xezal hilnanî Seydxano Hero Seydî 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 Seydxano Hero Seydî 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 Seydxano Her çar malê li her şeqê Seydxano Her çar malê li her şeqê Seydxano Tajî berda wer şeqê Seydxano Tajî berda wer şeqê Seydxano Hero Seydî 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 Seydvano Hero Seydî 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 Seydxano. Belê heval Xalîde bi rastî jî dengê te xwes xweş e. Em pir naxwast te axaftin bike, bi axaftinê bigire. Ez dixwazim taybetî tu strana bêjî lê ema dibû ku em hinek tiştê din jî ji te bipirsin wa hewceyî. Heval Xalîde çend sal e hûn ji gundê xwe derketin? Tu karî hinekî behsa jiyana gund bike, derketina we yê gund sedema wê çi bû? Ez çawa bêjim ji te re, sedema ku em ji gund derketin Ne em bêjin wek tiştekî polîtîk an jî tiştekî em bêjin em mihacir bûn an jî em ji welatê xwe hatin derxistin tiştekî wisa nebû. Wexta ez zarok bûm mala me li Amedê bû. Ez em bêm zarokatiya min li gund nedî em li Şehîdlixê me jiyan dikir. Bavê min karê ticaretê ticareta heywan dikir. Bavê te ji Bêrîntiyan in û ne Bêrîntî ne? Erê, eşîra Bêrtiya. Îja wexta ku biharê em bêjin koç bi rê diketin diçûn Zozanê Şerevdînê Bîngolê, em ê li navbera Qereçdaxê heta anî çiyayê Mûşê jî tu zana di wê ewê de Bîngol, Ji wê xetê yanî. Ji wê xetê çûne û hatine. Havînê wexta ku diçûn zozana îja dapîra min ji ber ku tenê bû qîza yê qîzek wê û zewicandî bû lê şivan, gavan, em bêjin bavê min ticaret dikir ji ber wê dayê diwestiya me jêr digot dayê. Diya min ku mektew betlane dibû dihat girtinê hema min digirt dişand Serhedê diçûm ber destê dayê. Îja ji min ji boy min Xewn û xeyalê min wê çaxê wek mucîze pêk dihatin. Ne wisa. Ez ku diçûm Zozanê Şerevdînê dinya hemû cîhan dû ya min. Ê tu nabîn va dengê xwe ji wa deşt û çiya girtî, ji wê ava Zozanê Serhedê erê. Îja wexta bêrîvan diçûm bêriyê ez diketim nav nigê wan min pê pêşa wan digirt ez bi wan ez erê ez piçûk bûm bi wan re diçûm min digot cê bira wan stranek bigotana min stranek nû fêr bûma. Yanî zaroktiya te de ev cevhera te rabûna sanê Erê erê min digot ama bira yekî stran bigotana Tu ber ber destê dengbêj ra hîn bûye. Erê îja xalê min dengbêj bû xalê min î mezin dengbêj bû da me ji dengbêj îja ku ez diçûm Zozên diçûm nav mala diçûm şênî digotin digotin gula govendê hat. Ku dibû hevkî ro diçû ava hema min dismala xwe digirt û min destê yê temenê wan qasî min e. Min çawa pê destê wan nedigirt. Hema min stranek digot wer dîna min dî dawetek çêdibû li pêşiya kona û dawet êvar de digotin îja niha îşev kê Kî du can bû, zarok hat dinyayê gelo li ser kîjan zarokî hûn dilîzin? Îşev hina kê heye, îşev nîşana kê heye, daweta kê heye? Digotin îşev Xalîde hatiye. Wî halbikî tiştek tune bû. Tiştek tune ya ma di nevî de me govend digirt. Wisa şên û ez şênaya biçûma ku derê şêna ez hez dikirim. Min digot Hine rihekî te yê ji dîlan û ji govendê û ji ew Erê şe eşqa min li ser e yanî dengbêjî Deşte, zozane, çiyayê, ave, behre, geliyê, ajale, tu wexta li nava em bêjin çem dinêre, wexta ku em bêjin bêrîvan diçin bêriyê, wexta ku li hespa siwar dibin diçin qoşiyê, wexta ku em bêjin pez Berx û ewa dibin di delavan de dişon, di çeman de dişon, wexta kulav disûn. Hemû wana ez lê bûm şahidê wê demê. Dema ku tu hemî dîna erê min hemû dî ring kirin. Em bêjin heriyê heriya pez digirin şe dişon, şe ziha dikin, şe dikin û çawa dirêsin. Rengê pez Cuda bû, lê jina diçûn kok top dikirin, ji erdê kok derdixistin. Ew kokana dan dikelandin, dizanîn ku kîjan kok ji kîjan kokî kîjan reng çêdibe. Digirtin ew dikirin em bêjin dikirin sîtilan, agir berdan binê, îjan wan telaşê ku heriyan tê de reng dikirin. Rengê kesk û şîn û sor û her reng derdixistin. Ziha dikirin, îja li ber tewnê rûndiniştin, li ber tewnê govend digotin. Wexta ku çirtan çêdikirin govend digotin, wexta ku Çirtan, erê. Wexta ku dew dikiyan stranê xwe digotin. Her daîm her tiştê xwe bi eşq dikirin. Ew eşqa ma yê li ser min. Îro tu li demê, li jinê, li mirovahiyê dinêre, her kes di nav gilî û gazinca de ye û jiyan zor Rih nemayî pê re. Rih tune, rih ji beden derketî çûye. Xwedê rehma xwe li rihê û mirovahiyê kiriye, tiştek wisa çêbûye. Her kes elîmî devekî gilin û gazincê ye. Lê çanda kurdiyê çandeke dewlemend e. Roja ku ez yek peyvekî li zimanê kurdiyê zêde nekim, Em bêjin li deverek din, em bêjin yek peyvek li cihekî cuda tê bikaranîn. Gelo dema ku ew ez wê peyvê dibîm, ez dibêm îro min li tûrê xwe peyvek zêde kir. Her bijî. Niha ew kêmasiya ku em din ya di aliyê dêrûniyê de însan nerehet û her daîm gil û gazincê xwe jiyanê dike ew ji ber ku ji xwezayê qut bûne ya. Erê îja sîstemê ser wan bandorek çêkiriye. Erê çêkiriye wana xistine hemû nava çar diwaran. Bendewariyê wan çi ne? Divê ka jiyan li ser aboriyê tê û diçe. Hal jiyan ew jî amûreke jiyanê ye. Qasî pêdeviyê hevce ye. Lê ew tenê nayê wê manê na gere nebe armanca jiyanê. Ku te kir armanca jiyanê tu nikar tu tiştekî biafirîne. Yanî pere armanca jiyanê nine. Xweza armanca jiyanê. Tu xwezayê gere berê xwe bide xwezayê. Îcar va Xalîde Ez dixwazim wisa tunekî ji bo jinê me yê Kurd hemiya. Armanca te çi ye? Yanî em bêjin peyama te ji bo wan çi ye? Taybetî jinên keddayî ê ku em anî vê astê. Yanî ez bi xwe wek jinekê ji wan re gelek dehîndar im. Belê. Hêvî û armanca min divê masî masî wexta ji golê derket divê masî di serî de bîn bibe. Tamam. Hunermend Pêşengên civata xwe ne û ya yekemîn jî jin. Di civatê de dema ku ciyê tê de jin rola xwe nelîze, rola xwe ya çêkerî ye. Ya çêkera jiyanê ye. Wexta ku jin rola xwe nelîze wê derê de rizandin çêdibe. Rizandinekî jiyanî çêdibe. Kengê jin rabû bi em bêjin hêza xwe ya xwezayiyê hesiya. û ji xwezaya xwe re jî nava aştiyê de bi xwezaya him hundirîn him jî dervayîn. Em bêjin ji avê, ji stirk, ji hîvê, ji darê, ji berdê erd, ezman, ji kevir, ji her tiştekî siûdê vegire. Wê siûdê wek rihekî afirîneriyê jî biafirîn û li civatê zêde bike. Tenê armanc ez derkevim ser dikê stranê xwe bêjim û pereyê xwe bigirim herim mala xwe. Eva ev nîne yanî jiyana hunerî tiştek wisa nine. Divê bertekek te hebe, seknek te hebe, daxwazek te hebe û hêviyek te hebe ku tu bikarî wê hêviyê bide civata xwe jî. Belê heval Xalîde bi rastî jî herî dawî te peyamê xweş ji bo çand û hunera Kurd te anî ziman. Belê bi rastî jî weke min got rol û mîsyona herî qedîm dikeve ser milê me jinê ku perwerda herî qedîm ji malê dest pê dike. Belê. Ji ziman dest pê dike ku em zarokê xwe re kurdî biaxife û zarok jî kurdê wê fêr bibe. Bi rastî jî bigire heta em bêjin çanda me, cil û bergê me, derketina me yî ser dike vana hemî gerek hev di temam bike. Ji ber vê yekê em weke jin rol û mîsyona me ew ku em va tiştana mezin bikin û em lê xwedî derkevin. Te jî gelek peyamê xweş da, spasiyê xwe ji bo wî te dikim. Îja dema berê me qala demên borî kir, gund, tu dikarî ji me re ser wan rojên berên çi di hafiza te de mayî, di bîra te de tu hinek tişt me re bibêjî û bi stranê xweş Em hêdî hêdî ber vî bernama xwe diçe ez bawer im. Belê. Ez jî dîsa spasiya we dikim. Keda we her tim li dinyayê biçinge, bibe çirûsk bikeve nav çanda kurdiyê. Çawa ku min dîsa ji te re got ez ê ji temaşevanan jî re jî bêjim. Ev bîrdanka ku di guhê min de dengbêjî bîrdank e. Divê tu wê bîrdankê dîsa dewrî kesekî din, du kesê din, sê kesê din bikî ku bijî û bide jiyandin. Dîsa ez sipasiya xwe wan kesê ku di zarokatiya min de bandor li ser min çêkirin, ji wan jinê mey bêrtî re sipasiyê xwe dikim. Ewana çandeke çanda devkî. Em bêjin wê çandê de gotin digotin. Dîsa ew gotinê wan di berhemê xwe de ez cî didimê wek tomar. Devê wan ez dîsa divêm bira nemire. Di devê Xalîdê de, di awaza Xalîdê de her jinek bibe per û bask li jiyanê vegere, em bêjin bi wek çirûskek li jiyanê vegere. Ez dîsa ji wan tomarkirinan ha min lê zêde kiriye, ha min ji devê wan girtiye, ha min ji wan godar kiriye, wan negotin. Ew di devê wan de girtî ma, bo hesret di dilê wan de ma. Ez jî dibêm ku di jiyanê de ku armancek hebe ku meriv bibe deng, awaz û em meriv bibe dengê jina Kurd. Ez bibim awaza wan têrî min dikim. Ez dîsa ji wan strana yekî ji we re bistrêm û diyarî temaşevanan bikim. Belê temaşevanên hêja, vê gavê em hatin dawiya bernama xwe, heta bernameyeke di bimîn xweşî de. Delal hato lo xwe li ba kir Tizbî qetiya lo hewenda kir. Delal heyran qîmet û keremeta wê hewê çi bû? Sala wî sal te yê dost û dijmin lo li min şa kir. Wiha nabe lo wiha nabe Wiha nabe lo wiha nabe Dil xirab e lo rayî lê nabe. Mîna tu agirkî bide binê lodê balê rabe. Delal Xeydî lo naxweşî bê Wezê şîvê daynim lo paş balîfê. Delal heyran ez ê dilê te nizanim dilê min mîna ez têwrika ji êvar da lo li hember hîvê. Wiha nabe lo wiha nabe. Be lo wiha nabe Dil xirab e lo rayî lê nabe Mîna tu agirkî bide binê lodê balê rabe. Delal hato lo hat bêyo. Ava vê murada şax bi zara kevir zerê asê bûye lo nadirêyo. Wezê nava taxima sîng û berê xwe keçikê ji te ra têkim nola salî vê cemedê tu yê neskine lo serabêyo. Wiha nabe lo wiha nabe. Wiha nabe lê wiha nabe Dil xirabe lo ray lê nabe Mîna tu agirkî bidi binê lodê loy balê rabe.